Amûdî ji xwe men gelek caran behsa Amûdiyan kiriye. Çi bikeve serê wan çê dikin bi rastî. Zîrek in. Dahênanê dikin, diafirînin. Mejiyên wan baş dişixule. Meselen carekê teyare balafir çêkiribûn lê nefiriya yanî. Elmuhim çêkirin. Çiqas nefiriya beşî. Dahênerekî xelkê Amûdê niha li Almanya dimîne. Navê wî Siyamed Mîrzo ye. 55 salî ye. Li bajarê Wuppertal dijî tiştekî nû afirandiye. Çi ye? Dermanek çêkiriye ku nahêle buxar li ser camê, cama berçavkan, cama otomobîlan çi cam be, nahêle buxar li ser camê çêbibe. Binêrin wî dermanî çêdike. Niha hewl dide beraet ixtira yan jî patenta wê li Almanya bi dest xwe ve bîne. Wê bi riya kompanyayekê, şeriketekê dermanê xwe derbasî nava bazarê bike. Eger îmkanên wî hebin, hinek xwedî li wî derkevin. Ev siyamend e li mala xwe wî dermanî çêdike. Her halde dibe krêm, qasî ku ez dibînim. Ev derman êdî li camê dide, vî dermanî li camê dide, piştre camê pak dike, êdî buxar li ser camê çênabe. Ew vê yekê dibêje. Dema ku Siyamend Mîrzo dema ku li mal wî dermanî çêdike. Bibînin ev li cama eynikê dide yan jî li cama berçavkê dide. Piştre wê paqij bike. Ez ê biçim Almanya, Siyamed Mîrzo, dahênerê Kurd ji stûdyoya me ya Düsseldorfê min re. Kek Siyamed me li vîdeoya te temaşe kir, tu hinek tiştan dixî nava hev, tu dibêjî ev dibe derman û mirov li berçavkê dide. Mesela min jî ew problema min heye. Buxar be, baran be, mişkile ji min re derdikeve bi rastî. Tu dikarî ji min re bêjî ew çi ye tu çêdikî? Deng naç. Êvara xêr ez barim yek do sê. Bêje kerem ke. Yek du do sê. Dest pê bike. Dest pê bike. Ez dest pê bikim. Dest pê bike. Ji min re behsa wî wî dermanê xwe bike. Êvara we tev da bi xêr. Ez gelkî memnûn im îro mêvanê we me. Gotinek me yê Amûdiya heyî ku wextê dibê şevêrkek heyî dibê berî her tiştî em dipirsin kî wê li şevêrkê bê. Wexta em binerin îro wek Rodaw bê nîvê nîvê armanca me ez giyamê û a ku hûn dixwazin nîvê din hûn çi bipirse ez amadekar im. Ev dermanê me wek ey kes ti ixtîra nehatî ille berî wê mişkila kebe û ez berî giştî ev mişkila min bû her min ew kemame datanî bêhna min derdiket guzika min xumam digirt min ber xwe nedît û ez rajim guzikê min ber xwe nedît û min yanî mişkila min ma ez tê bifikirim û ew ev ev tefkîr Û û teqrîben min giya şeş heft deftera min kitibandiyê, her defterek sed pele, çi fikra hat min û min ro bi ro datanî û min min diceriban, yanî di wextekî de mero ji kesek me qebûl nedikir, mero ne tebîî bi wextê tiştek tenê zêdeyî di serê mero tê girtin, mero nikare bi kes kîr biştexile. Heta ez giyam Wê armanca xwe. Ew çi ye kek kek Siyamed? Tu dikarî ji min re behs bikî ew çi ye? Çend hevalê xwe. Dikarî ji min re hinekî behsa wî dermanî bikî? Ez qusûrê nener ez karim bêjim derman çilo çê dibe bes çi ye? Nabêjî. Bi hin kar We'd dayê û ji bo ez nebêjim belkî ev bibe wek tiştekî û şirketekê ji ber wilo ez karim bêjim bê çî û çawa yê û soz piştî ev çê bibe ê min ne hedefek tîcarî yê hingî min muane dîtî û xwediyê guzika û xasten zarok ez misteed im her yek li deriyê wî xwe vî dermanî belaş wan re bidim. Baş e. Te te tu karî ji min re tecrûbe bikî ez bibînim. Cem te heye derman. Tu meselen li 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 camê bidî zehmet nebe. Derman li cem min e jê sehltir tune. E, ev ev elbe min çêkiriye, elbende min kengî sertefîka min derkeve, ez kaxetê lêxim, bibin navê fêrma min. Baş e, tu karî tecrübe bikî? Rajê yê, tê wilo rajê piçik e, tê piçikekî ahwilo destê xwe tê bide, bes hema go go guzlik bes go guzlik Bibhurin. Bes go guzlik hawlo wek dababê ser çêbû te veşart. Belê. Û tê paqij kî û deynî ber çavê xwe. Hinek mudêl hene sê çar roja tiş pê nayê û hinek hene her çar saeta yê û newek heye ewaya min dermankî din jêr çêkiriye ew jî min problema wê hil kiriye. Ha, li di ana me ev guzlikulo kir, heta sibê ez deynim belkî ser agir jî Buxar nagire. Buxar. Ebeden ana ez dibînim buxar nagire. Baran li ser digire baran eger baran bibare dilopên baranê li ser dimînin. Ba baran. Dilobê baranê ser nagire û ez ez şixulê 5-6 kîlometr meşiyame Û ew jî teqrîben ez ev gav jî ez jê xelas bûme. Aha. Gelekî baş e. De hêvî dikim, hêvî dikim kompanyaya kek Siyamend. Zemanê min jî nema ji ber ku dema ku ji me re veqetandine ew qas bû mixabin. Min hez dikir bi rastî dirêj bi te re biaxivim lê mecal tune ye. Gelekî spas Siyamend Mîrzo dayênerê Kurd hêvî dikim kompanî xwedî li te derkevin. Berê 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 kerem ke. Xwe mamosta bes berî wê şeşkar jî min çê kiriye ew jî belkî 140 defter her fikrak hatî min û her pelek sed her her defterek sed pel min danî. Mala te ava mala te ava şeşkar berî 2004 a. Belê mala te ava hêvî dikim kompanyek xwedî li te derkeve patent yan jî beraet ixtîra bide te zor zor spas Siyamend Mîrzo ji stûdyoya me ya Dusseldorfê.